جودی تیوی هەبوو جارێک ji caran xêr û xweşî bibarin li hazir û guhdaran. Dibêjin kaniyek li kevîka mêrgekî hebû, herdem miroviyek diçû av jê vedixwar. Çi dema korovî diçû ber kaniyê, didît ku vayê qulingek jî li mêrge ye û di nava giyayê teze de xwarinê dixwe. Rovî di dilê xwe de niyeta xwarina goştê quling kir û dest bi hûnandina dek û dolaban kir. Ha qulingo, Ha, çi ye rovî? pêşniyarek min ji te heye. Ka bêje rovî, çi ye pêşniyara te? Ez dixwazim ez û te bibin heval û bira. Rovî, wallah hevaltî xweş xeber e, lê min jî te nebawer e. Ka wê biratiya me li ser çi esasî be? Tê min li esman fêrî firê bike. Ez ê jî te li erdê fêrî dek û dolaban bikim. Lê pêşî ez dixwazim te dewetî cem xwe bikim, em ê hevdû baştir nas bikin. De baş e rovî. Hema sibey vî çaxî di mêvanê minî. Ser çavan û ser seran. Roja dinê, rovî beroşek pelûl çêkir, bera sênîkê da û li ber quling danî. Birayê quling, keremke bixwe. Quling jî yekî qerrase ye, mîna teyrê sîmir e. Dema quling pelûl dît, tirpênî ji dilê wî hat. Dek û dolabê te hene, lê ka ez ê binerim. Rovî her cara zimanê xwe li pelûlê dixe, ji vî serî dibe aliyê din û da diqurtîne. Lê quling cara pêşî niklê xwe li pelûlê xist, reqînek ji sênîkê hat û êş ket serê wî. Heme xwe da paş û got: Elhemdülillah, şikir ji Xwedê re, got ev taamê xweş dayî me. Rovî bala xwe dayê ku quling hinekî şewişî, lê neket erdê û dek kawî cih negirt. Birayê rovî, sibehê îcartû mêvanê min î. Ez ê xwarina te çêkim. Rovî bi omîda ku wê kês li quling bîne, roja din çû ser ezîmeta birayê xwe yê quling. Quling no kelandin û xistin şûşeyekê û danî ber xwe û rovî. Her cara ku quling niklê xwe dixe hundirê şûşeya teng, çend libnok dixwe. Rovî çend cara devê xwe xiste şûşeyê, lê nikarîbû nokan derxîne. Piştre, rovî dora devê xwe alast û xwe da paş. Bira, ez dixwazim sînûr û milkê xwe pêş tekim. Ji bo tu jî pêşzarokê min bike heger ez mirim. Ka tu here, ez ê jî bidim dûv te. Rovî kete newala xwe li tehta da û di nava dara de meşiya. Quling jî ji hal ket. Ha bira, ev der milkê min e. Min milkê te baş nas kir. Quling diçe malê xwe rehet dike çend rojan. Paşê rovî dibîne û jê re dibêje: De ka were ser baskê min, ez ê jî milkê xwe pêş dekim. Ji bo tu jî ji zarokê min re bêje, piştî mirina min. Çi mana? Ez ê werim. Dinya çi qeysî mezin e? Li ber çavê min bi qasî gundek ye. Quling hinekî din jî bilind dibe, Îca çi qase? Bi qasî koxkekî ye. Ha ev milkê min e. quling rovî berdide, rovî ji asman tê xwarê. Ne li erd bikevim, ne li esman bikevim. Li ser kurkê apê xwe Silêman bikevim. Apê Slêman jî li hewşa xwe ye. Kurkê wî li ser milê wî ye. Dibîne tiştek ji jor de bi ser wî de tê xwar û dibêje: Kurk û kurk apê Silêman. Ha ji te re. Rovî wê gavê gihişte qenaetekê ku dibê bibe hevalekî rast ji quling re û bes hevdû bixapînin. Çîroka me çû diyara, rehmel dê û bavê guhdara.